Li gorî raporta saziya Navdewletî Freedom Houseê di 2 salên borî de herî zêde li Tirkiyeyê müdaxaleyê darazî hatiye kirin û diwarê parastina mafên mirovan de jî Tirkiye di nava 195 welatan de di rêza 146 de cih dikire û her ku diçe diwarê parastina mafên mirovan de jî ji hêmanên gerdûniyên mafên mirovan dûr dikeve. Ji ber vê çendê li Enqere paytexta Tirkiyê bi pêşengiya Yekîtiya Ewropayê û navenda pêşxistina saziyên sivîl ji bo ku ev rewşa Tirkiye bê guherîn Festîvala Dengê Sivîl hate sazkirin. Li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanî nêzî 300 sazî û rêxistinên sivîl yên ku mafê jin, zarok, penaber, rojnamewan û kêmnetewan diparêzin beşdarî vê festîvalê bûn. Sivil toplumun sorunlarını birlikte tartışmak, birlikte ele almak. Bi armanca ku kêşeyên civaka sivîl em bi hev re binirxînin û rêyên çareseriyê peyda bikin me ev festîval li darxist. Em dixwazin bi vê çalakiya xwe hemû binpêkirinên duwarê mafê mirovan de rû didin, raxin ber çavan. Herî zêde sazî û rêxistinên penaberan di vê festîvalê de cih girtin da ku kêşeyên penaberên li Tirkiye dijîn berfirehî raber bikin. Suriyelilerden sonra Afganistanlılar daha çok Türkiye'de yaşıyor. Du kêşeyên serekeyên penaberên Efxanî û Sûrî li Tirkiye hene. Bi sed hezaran penaber bi fermî nayên tomarkirin. Ji ber vê çendê jî alîkarî ji bo wan nayên pêşkêşkirin. Li gel vê yekê kes zû bi zû kar jî nade penaberan. Lewma penaber ji hemû mafên sereke yên jiyanê li vir bêparin. Di vê festîvalê de yek ji mijara serekî rewşa dadperweriya li Tirkiye bû û saziyên ser vê mijarê beşdarî festîvalê bûn dibêjin her roj baveriya bu adaleta Tirkiye kêm dibe. Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla adalete erişemediği için. Li Tirkiye gorî lêkolînên me ji ber nebûna dadweriyeke bêalî niha 100,000 kes mexdûrin û di girtîgehan de ne. Tenê li ber destê saziya me dosyeya 428 kuştinên bi destê asayişê hatine kirin hene. Lê belê heta niha tenê yek endamê asayişê jî nehatiye sizakirin. Bi sadan saziyên sivîl ji bo ku kêşeyên mafên mirovî yên li Tirkiye tamamî bên çareserkirin di festîvaleke di roja de li hatin bahevdû. Lê belê beşdarên festîvalê dibêjin ku lazim e hikûmet jî ji bo van kêşeyan çareseriyan peyda bikin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.